Nûçeyeke lezgîn heye ku car din tevgera ciwanên şoreşger êrişî ofîsa tora medyayî ya Rûdawê ya Qamişlo kirine wê agahiyan li nûçegehanê me barzan werbigirin. Barzan ferman çi çêbûye? Çima êrişî ofîsa Rûdawê kirine û çi ziyan gihandine ofîsa Rûdawê? Silav diler, berî çend xulekan berpirsê ofîsa me ya Qamişlo peywendî li gel min kir ku koma ciwanên şoreşger bi keviran êrişî ofîsa me kirine. Beriya ku ez ji ofîsê derkevim bi du deqeyan ku em xerîkî amadekirina raporekê li ser meseleya aborî û hawirdekirina genim bûn, ku niha jî em hatin aliyê firneyan rê nedan me ku em derbas bibin yan jî kamereyê werbigirin. Em vegerin ser mijara sereke dildar, ev ne cara yekem e ku ciwanên şoreşger rêkiriyê li ber karê tîmin me yê Rûdawê li Qamişlo û seranserî Rojavayê Kurdistanê dikin. Taybet li Qamişlo berî çend rojan jî dema ku me rûmala desteserkirina kurekî ji aliyê ciwanên şoreşger ve romal dikir, neştin ku em bi kamereyê werbigirin, her wiha gef li me hate kirin ku kamereyên me maykê me werbigirin û me zindanî jî bikin. Li aliyekî din da jî berpirsê ofîsa me ya Qamişlo jî ji min re ragihand ku û niha jî li ser ekranê Rûdawê radigihînim ku li pêşberî çavê hêzên asayîşê yên rêveberiya Xweser jî ciwanên şoreşger bi keviran êrişî ofîsa me kirine. Berpirsê ofîsa me jî peywendî li gel hêzên asayîşê û fermandeyên wan kiriye, lê bersiv û ulamê wan tunene di derbarê vê êrişê de, wekû min gotî berî çend xulekan ev êriş pêk hatiye. Berî ku em ji ofîsê jî derkevim, me didît ku hejmareke ciwanên şoreşger ku li serê taxan sekinî bûn amadekariya meşekê dikirin, lê me qet meraq nedikir ku êrişî ofîsa me bikin dildar. Barzan, sedem çi ye, çi slogan digotin, çima êrişî Rûdaw dikin di demekî de ku tora medyayê Rûdawê hemû çalakiyên rêveberiya Xweser romal dike û hemû dengê xelkê digihîne dinyayê? Dildar, min dest nîşan kiriye û careke din jî dest nîşan dikim. Rûdaw her li cihê bûye rêye, her romalek, her çalakiyek li wê derêye. Di sengerin şer de be, çi di nava bajêr de be, rêveberiya Xweser çi biryarê derdixe li pey wê biryarê jî lêkolîn û lêpirsînê xwe dike û dike ser ekranên Rûdawê û temaşevanên wê jî meraqî û seyrî wê yekê jî dikin. Lê belê ev maweyeke, yanî ev derdora çend rojeke zext û guşar dextek heye li ser ofîsa me ya Rûdawê li Qamişlo, lê heta niha sedema vê zextê nehatiye zanîn. Tevî ku Rûdaw bûye dengê rastiyê li seranserî Rojavayê Kurdistanê û bûyera bi rastîn û bi hûrgulî û bûyerê heta nî dawîn, heta nî tişta berpirs û hokarên wê radixe ber çavan û derdixe pêşberî temaşevanên Rûdawê, sedema sereke nehatiye zanîn dildar. Lê diyar dibe piştî romalkirina me ji desteserkirina wan ciwanên temenê wan biçûk û leşkerkirina wan nava ciwanên şoreşger, diyare ku ev liya wan nehatiye û êrişa ofîsa me li Qamişlo berî çend xulekan kiriye. Baş, Barzan, çi ziyan gehiştîne ofîsa me? Navdewletî wekî Rûdawê. Bele dildar, dengê te negê. Çi ziyan gehandine ofîsa me li Qamişlo? Dildar, eger tu bawer bike videoyek jî heye, xweska gihişti be ber derdê. Video em dibînin, video em dibînin ku şervanên yekînên parastina gel yên asayîşê. Avêtine pencereyê me. Yani li ser cadê bi sîlah ve sekinîne li ber çavê wan. Bele, ew bi xwe hêzên asayîşa Rojavayê Kurdistanê ku ser bi rêveberiya xwe ser vene, li wê derê amade bûne rêgirî li ciwanên şoreşger nekirine. Çend ciwanên hatine kevirin, mezin hilgirtine û avêtine pencereyên me, deriyên me, bawer dikim jî şikandine. Di vîdyoyê de jî diyar dibe.
Aşa Barzan Ferman Uçegahani Mali Kamışlu Spas Jubayda.